Jiyan Berkel. Xwendinê pirtûka ji bo me wek jin pêwîstî xwe gelekî heye. Te dî jî yanî pirsgirêkên me yê civakî gelek in û hemî pirsgirêkên me yê civakî jî di derbarî jin de hatine kilîtkirin. Te dî demê ku Rêber Apo pirsgirêkan pirsgirêkên me yê civakî dinirxîne yanî em zanin û ew jî dibêje dibêje yanî Pirsgirêka me yê civakî çareserkirin di pirsgirêkên yan ên ên jin di civakê de ne. Yanî çi qasa jin di civakê de pêş keve yanî ew qasa jî civak bi xwe pêş dikeve. Ji ber pîvaneke ye ku wek hûn zanin. Yanî rêber jî wisa dibêje. Dibêje yanî eger em kê bibînin em binêrin civak çi qas pêş ketiye em ê rewşê jin di wê civakê de binirxînin. Em ê binêrin ka ev jin pêş ketiye lê li şûn maye. Jin pêşketî be civak pêşketî ye. Jin li şûn mabe helbet civak jî li şûn maye. Ê di vê baweriyê de jî yanî pêşketina jin pirsgirêkên meselen ê wek me wek jin bi me re hatine peydakirin, sîstemên desthilatdar ew qasa bandor li me kirine heta niha, ew qasa desthilatdariya 5000 sal bandor li kesayeta me wek jin kiriye, ew qasa ferq û cudahî navberî zilam û jin hatiye çêkirin. Ê ev yanî çareserkirinê ev pirsgirêkana hemî di ku de hatiye sekinandin û hatiye kilîtkirin di jinê de maye. Ji ber vê jî yanî gerek e jin hinekî yanî xwe pêş xînê. Pêşketina jin, çareserkirina pirsgirêkan, lêgerîna çareserkirina pirsgirêkan ji bo yanî gerek e di milî hişmendî de jin guhertinê çêbike. Eger di hişmendî de çênekir di baweriyê de jî nikane çêbike. Ji ber vê jî Heta ku tu kanibî di hişmendî de çê bikî û tu bawerî de jî çê bikî, pêwîst e yanî em wek jin em bixwînin, em xwe perwerde bikin. Belkî em rastî perwerda tên, em diçin akademiyê jî perwerdeyê xwe dibînin, em dikevin tevlî grûpa jî, bi meha jî em tevlî perwerdeyê bûne, di saziyên me de jî perwerde tên meşandin. Ema ev yek gîne yanî têrê me nake. Eger însan bi xwe, xwe perwerde neke, ev perwerdeyê derdorê ku didin me têrî me nake. Tim yanî milekî xwe kêm dimînê. Gerek e ji ber vê jî yanî em wek jin em xwe perwerde bikin. Perwerda xwe yî zatî yanî xwe perwerdekirin em di vî milî de hinekî xwe pêşxînin. Ê bi rê çi em ê xwe perwerde bikin? Bi rê çi em ê di milî hişmendî de xwe pêşxînin? Bi rê çi em ê kanibin guhertin û veguhertina di baweriyê de çêbikin? Helbet bi rê xwendinê pirtûkan e. Ji ber yanî mijarekî me yî jiyanî ye. Em rojane rast meselen van pirsgirêkan tên, em vê re jiyan dikin. Ê pêwîst e êdî em jî li çareseriyê bigerin. Yanî ez wek jinekê min çareserî di va pirtûkên dewlemend de dîtiye. Pirtûk jî reng rengîn in, her awî hene, tu mira çi mijarê dixwaze jî di dinyayê de hatiye nivîsandin. Yanî ev şoreş mêj dest pê bûye. Ê ber vê jî yanî ez pêwîstiyê xwe wek jinekê dibînim gerek e ez bixwînim. Yanî ez hewl didim heta kanibim ez li ser vê mijarê bisekinim, ez xwendinê xwe berdewam bikim. Romanan ez pir jê hez dikim xwendinê romanan bixwînim. Mîjî însên vedike. Ji bilî vê pirtûkên bîrdozî di milî hişmendî de pirtûkên wisa ez gelekî dixwînim. Yanî belkî hinek pir pir jin pêwîstiyê xwe pirtûkan nabînin xwendinê pirtûkan. Yanî ez eksî vê yekê dibînim. Yanî xwendinê pirtûkan bandorek li kesayetê jî dike, di uslûb de, di xîtabetê însan de, danûstandinê de, di şêwazî pirsgirêkên xwe yê civakî de heta ê rojane ku rastî wê tê, di saziyên xwe de bê, di malbatê de bê, di derdora de bê, di civakê de bi giştî. Yanî ew kesayet hêzê digire. Ma eslan jin hêzê xwe ji çi digire? Hêzek xwe yê hişmendî gerek hebe, bîrdozî hebe ku heta kanibe jê re bi hêz be ku kanibe pirsgirêkan çareser bike. Ne em tim bêjin. Niha axaftineke heye dibêje me telûke bi xwe dibê. Yanî însan eger pirsgirêkê nas bike nîvê çareseriyê ye. Ne wisa ye. Ê em ê va pirsgirêkên xwe yê civakî em ê çawa nas bikin eger em nexwînin. Mirov dixwîne va pirsgirêkana nas dike. Te nas kir jî tu êdî ber vî çareserkirinê diçî. Ê te ber vî çareserkirinê jî çûyî êdî yanî jiyan jî mirov hêsan dibe. Mêjî fere dibe, ca me dibêjin bêhnê însanan, bêhnê însanan fere dibe, bi tehmûl dibe, alî sebir de kanê li hember pirsgirêkan sebreke xwe hebe, kanê pirsgirêkan çareser bike, di alî bandorkirinê uslûbê xwe, danûstandinê xwe de bi bandor dibe. Yanî însan derdor civak guhdarî wî însan wê însanê dike. Eger ku xwendevan be hewl bide pirtûka bixwîne xwe perwerde bike. Yanî însanan demê ku tu vê re didî distî tu dîrek nas dikî. Ev însan çiqasa zana ye, ev însan çiqasa nezan e. Yanî bi uslûb, bi şêwaz, bi dan û standina tu vî tiştî nas dikî. Dawî jî zaten em bangê xwe dikin hemî jinên civakê, taybet jinên ciwan. Ji ber yanî tu zanî ev nifşekî ku nû radibe, çiqasa ketiye bin bandora ev uslûb û şêwazên sîstemên desthilatdar, kapîtalîzm yanî yanî hesran ev sîstemê kapîtalîzmê ku li ser jiyanê hemî hatiye ferzkirin ne eno em bên qismekî tenê, beşekî tenê. Taybet jî tu zanî yanî ev sîstem dextê xwe, hewldanên xwe deste ser yanî ji bo jin were bindestkirin. Bandorê xwe pir li jin û ciwan dikin. Taybet binê jin û ciwan di em dibêjin jinên ciwan î pir ev jî bandorekî pir mezin dikin. Ji ber vê jî ew nifşên nû radibin. Ev nifşên ku êdî ê nifşên werên jî perwerde bikin. Pêwîst e yanî ev nifş, ev jinên me yê ciwan êdî xwe perwerde bikin ku karibin bendekî bin li hember va sîstemên desthilatdar, li hember va şêwazên şerî taybet ku derbarî me de, derheqî me de tê kirin. Kanibe xwe jî biparêzê. Ji ber jina zane, jina herî xwe diparêzê. Yanî di wê baweriyê de bin em gerek e. Yanî ez tim jî vê dibêjim. Yanî jin bes jina zane bû însan jê netirsê. Ti pirsgirêka çaye em nake yanî xuliq nake. Dîrek bi xwe tişta ji hevdu derdixe bi xwe dibe çareseriya pirsgirêkan bi xwe çareser dike êdî.